Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selatu selam ser Pêxember aleyhissalatu vesselam be. Selatu selam ser al û ezwac û eshabê etbaê Resulullah aleyhissalatu vesselam be. Gelî Müslümana em ê vê sohbetê xwe da behsê dînî Îslamê da edaleta ara Müslümana, barişa ara Müslümana, barişa ara însana çiqas değerli ye, dînî Îslamê çiqas değer de em ê behsê ji wê bikin. Örnek olarak em ê Hezret Elî radiyallahu teala anhu Behsê Hezretî Elî bikin. Rokê Hezretî Elî tê mala xwe lê dinê re Hezretî Hesen Hezretî Husên digirînê ya Fatime dibê ev her du çima digirînê? Hezretî Fatime dibê xarin xwestine tiştekî xarinê tune bîye ez bidim wana digirînê. Hezretî Elî yêdek cubekî wî hebe radibe cubê xwe hildide dibe pazarê bi şeş derhema difiroşe. Wextê difiroşe lê mêze dike du heb meriv şer dikin diçe dikeve ara wana. Sual dikin hûn çima şer dikin? Yek dibê şeş dirhem deynê min ser vî hevalê min e deynê min nade. Hezretî Elî ra dibê ewî şeş dirhemî deynî wî dide, sulha ara wan dike, nefret ji ara wan derdixe, bariştirmîş dike, dizivire tê mala xwe. Wextê tê mala xwe Hezretî Fatme jî sual dike ya Elî te ça kir? Dibê wele min şeş dirhema firot. Min dît du heb meriv şer dikin, ara wan da şeş dirhem deyn heye, min çû ew deynê wan ödemiş kir, ew hedû jî bariştirmiş kirin, ez hatim. Hezretî Fatme dibê te tişek pir rind kirî ya Elî. Radibe dezmêj digire, berê xwe da Rewza Mutehhere ê here cem Resûlullah aleyhisselatu vesselam. Zemanê ji mala xwe derdikeve, mêze dike merivek, devek desta de, ya Elî dibê were ez vê devehan bifiroşme te. Hezretî Elî dibê perê min tune, ez dê deyn bidim te dibê. Dibê ez fiyeta deva nizanim. Ya Elî dibê ez vê devahanê sed dirhemî bidim te. Radibe devê sed dirhemî dide Hezretî Elî. Hezretî Elî devê hildide qederek ji wê da diçe merivekî din tê ya Elî tu devê difiroşî dibê berê ez difiroşim. Fiyeta wî çi ye dibê wele min sed dirhemî deyn kiriye. Ew merivê duda dibê 300 dirhemî ez ê deva te bikerim. 300 dirhemî dikire perê Hezretî Elî didê. Hezretî Elî diçe cem Resûlullah aleyhisselatu vesselam a dikeve hundir. Selamê dide Resûlullah aleyhisselatu vesselam. Resûl aleyhisselatu vesselam dibê ya Elî Xweda bazara te pir bi xêr bike, Xwedê bereketê têxe bazara te. Ya Resûlallah dibê kê ji te re got? Ya Elî dibê ew merivê ku pêşiyê deve firote te te ew nas kir, dibê ya Resûlallah min nas nekir. Dibê ew Hezretî Cebraîl bû. Ê dinê jî Hezretî Mikaîl bû deve ji te kir, deve firote ji te kirî. Tabî sehabî şaş dimînin ya Resûlallah hikmetê wî çi bû Hezretî Elî Cubbê xwe şeş dirhema firot, ew şeş dirhem da riya Xwedê da da ji bo def'a belayê. Şeş dirhemê wî bû 300 dirhem. Sebebê hikmeta wî, Resûlullah aleyhisselatu vesselam dibê, Hezretî Elî sebeb ku bû sebebê sulha ara wan her însana, nefret, kîn û buxz û edawet ji ara wan însana derxist, Ewan her însana bariştirmiş kirin, Xweda Eze we Celle jî ewa şeş dirhemî wî xiste 300 dirhemî. Lewra Xweda di Quranê de dibêje, dibê fitnetî dibê ji qetlê daha zortir e. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê, ew însanê nefret toximî dixe ara însana, însana ji însana re dixe duşmin, dujmin, nefretê, kînê, buxz û edawetê dixe ara wana, Xweda lanetê lê bîne. Pêxember aleyhisselatu vesselam zemanê ê fetha Mekkê bikira, Resulullah aleyhisselatu vesselam wisa gizlîce plan dikir, sehabî hatin cem Ebû Bekirê Sidîq got ya Eba Bekir, Pêxember aleyhisselatu vesselam hazirlixekî dike em nizanin çi dike. Hezretê Ebû Bekir got ez jî nizanim. Sual kir Resulullah aleyhisselatu vesselam got em ê herin fetha Mekkê. Ya Resulallah got çima ev qas gizlî digirî? Got Xweda rehmet olarak ez şandime. Ez hez nakim pozê yek heywanekî jî xûn bibe. Bira însan neyînê kuştinê. Ji bo wî Resulullah aleyhisselatu vesselam dibê wisa dikin. Rokî Dawid aleyhisselam Xweda wehy şand got ya Dawid te îro ji bo min çi kiriye? Got ya Rebbî ew tiştê ku te emrê min kiriye min ew emrê te tev cî hanîne, ew tiştê te ji min re yasax kiriye min hefza xwe ji wî kiriye. Got na Xweda Eze we Celle got ya Dawid te nimêj kiribe ji bo xwe kiriye, te rojî girtibe ji bo xwe kiriye, te hec kiribe ji bo xwe kiriye, te ji bo min çi kiriye? Ya Rebbî got ew îbadetê saf ji bo te ew îbadet çi ye? Gote ara du heb însana. Ew du heb însanê ara wan da nef kî nefret hebû kîn hebû te ara wan çêkir. Te ji bo min ji însanekî hez kir, te ji bo min însanekî nefret kir. Dawud aleyhîsselam got ya Rebbî, demekî bi tûnê îbadeta daha meqbûltir ku meriv barişê dixe ara însana. Barişa ara însana, meriv nefretê ji ara însana derxe barişê dixe ara însana, ji wê îbadetî meztir tu tiştek tune. Lewra direw ewqas gunekî kebaîr e, pêxember gotiye ummeta min her guneyî dike ama kesinlikle direwa nake. Direw tiştekî wisa mezin e. Ji bo sulha ara însana da ew direw ewqasa gunekî kebaîr e, ji bo sulha ara însana, însan wetê direw bike ji bo sulhê çêbike Xweda ewî direwî Xweda xêr dinivîse. Mêze bike eva çend roj e Barış Umudek derkete Tirkiyeyê. Devlet Bahçelî derket ku em barişekî çêbikin. Eva kelîma hanê gerek eva kelîma hanê ne ku Bahçelî bigota, gere eve kelîmê Diyanetê bigota. Gere evê kelîmê cemaeta bigota. Gere evê kelîmê terîqetçiya bigota. Çim gorev a wan e. Mêze bike çend rojê hatiye gotinê, ji van însanê hanê, ji van cemaetçiya, ji vê diyanetê, ji van qurûbê ku derketine dawa îslamiyetê dikin yek çit jê çênebû. Eger gerçek ewna ji bo Xwedê biyana, gerçek riya Quran û Sunnetê da biyana, pêşiya her kesî wanê destek bida vê barişê. Pêşiya her kesî vanê destek bida vê barişê. Sade Cibelî derket destek dayê, ew jî got kafira re bariş nabe savaş dibe. Got bira xûn dewam bike. Bira kuştin dewam bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê bitûn însanê dinyayê melaketê erd û asîman a. Temam ortax bibin ortax însanekî bikujin. Xweda Eze Wecelle ê ceza ji bo wî însanî, ê ceza bide bi tûn însanê dinyayê, bi tûn melaiketê erd û asîmana, Xweda ayrî ayrî yê ceza bide temamê mexlûqata. Edaleta Xweda da kuştina însana awqasa sûcekî mezin e. Gerek ji bo vê barişê pêşiya her kesî gere van terîqetişa derketina bigota, tiştekî pir rind dibêje bira însan neyênê kuştinê, bira xwe neyênê rijandinê, bira eva dijmintayê ara însana derkeve. Mize bike yek fena Ebû Cehil zanibû Pêxember aleyhîsselatu wesselam pêxember e. Gele cara jî bi devê tesdîq dikir. Çima îman Resûlullah nehanî? Pirî kîndar bû. Pînî pirî înyatlî bû, kîndar bû, lewra îman bi Resûlullah nehanî. Bi wê kufra xwe jî, bi wê înata xwe jî musteheqê cehennemê bû. Misliman kîndar nabe, dîndar dibe misliman. Misliman kîndar nabe, wate dibe şeva ber Qedir gecesî, melaketê asîmana tênê piştî mexrebê tênê heta sibe îbadet dikin. Hinek zikir dikin, hinek nimêj dikin, hinek her şê çeşît îbadet dikin. Wate dibe îmsaka sibê ya Cebraîl dibe em vê xêra xwe çav bikin, dibe xêra xwe hibey ummeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam dikin. Wate xêra xwe hibe dikin, siwal dikin ya Cebraîl gelo ummeta Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ji vê xêr û bereketa vê şevê te faydalanmiş bûn? Pêxember Hezret Cebraîl dibê naxir. Mesela yek jê evî kîndar. Ewî înyatlî kîndar jê faydalamiş nebû. Ji vê xêr û bereketa we hanê eva îbadetê han hubbe kir ji wan re tu payek tune. Eva şeva avqasa xêra wî pir e di vê şevê tu tiştekî faydalamiş nebû. Bize bike Hezretî Elî ji bo sulha ara wan her însana kiriye şeş dirhem daye sulh çêkiriye ara wan însana da. Xweda Eze we Celle du heb melayîket şandiye yekî deve firotiye Hezretî Elî yekî deve jê kiriye ew şeş dirhemî wî biye 300 dirhem. Sebebî wî çi biye? Sebebî wî çima sulh çêkiriye ara wan her însana da. Biye sebebê sulha ara wan însana. Dînê Îslamê dînê edaletê ye, dînê merhemetê ye, dînê şefqetê ye. Xweda çima di Quranê de dibêje sulhê bikin? Xweda emrê Înnellahe ye'muru bil edli wel ihsan Xweda emrê edaletê, emrê rindiyê dike. Xweda dibê wetê ku hûn îman min bibînin gere hûn edaletlî bin, hûn îhsan îyilikê bikin, hûn terefê îyilikê bin, terefê edaletê bin, terefê sulhê bibin. Di vî çend rojê han de belû bû dewa kê ji bo Xwedê ye, dewa kê ji bo malê dinyayê ye. Subhana Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'a Selavat.